Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmoqratî Kurdistanê Rojava û bi arîkariya Doktor Şiyar Îsa, endamê Navenda Sivîl ya Dîmokrasiyê li Sûriya, xoleyek bi navê Projekta Zelalmendî li nivîsingeha wê yekîtiyê li bajarokê Girkêlegê bi domahî anî. Ez wekî endamek ji Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava ez spasiya Diktor Şiyar gelekî dikim ser vê korseya hinekê. Rastî me me gelek feyde dît li vê korsê de û em hijmara me gelekî baş bû û em ne ji Yekîtî tenê bûn em ji gelek partiya jî hevalê me hatibûn û em careke dî spasiya hinekê dikin. Rastî em gelekî bi hacetê van dewrata bûn. Û dewra me nekê li ser esbabê fesadê çi bûn, şefafiyet çi bû, em pê gelekî kêfxweş bûn û em bi hêvî ne carne carê dî jî ev dewra tê hanakê ji me re pê werin. Navê min Şiyar Îsa ye, ez di Navenda Civaka Sivîl û Demokrasiyê li Sûriyê kar dikim. Bi rastî wek navend wextê em projektekê li dar dixin, em dimeyzînin ku pêdiviyê miletê me çi ne, bê ev milet, ev civak çi dixwazê, çi jê kêm e. Yek ji wan tiştê ku me got, me dît ku pêdeviya miletê me pê heye projektê zelalmendiyê yanî şefafî. Em dibînin ku fesad bi gelek awayan li civaka me belav bûye, çi fesada di warê siyasî de bê, çi di warê aborî de bê, çi di warê qedayê de bê yanî. Ji ber lo jî me got em ê projektekî li ser li dijî vê fesadê li ser zelalmendiyê em ê li dar bixin. Doktor Şiyar derbarî projektên ku dihatin lidarxistin, di rehetî û hêviyên pir mezin didanî li ser ciwanên ku beşdarî korseyên xolê dibûn. Bi rastî îro roj ez li Girkêlegê me, ev cara yekê gostê me Girkêlegê ez herêma Aliyan ez werşekê pêşkêş dikim. Gelek çalakvan ji Yekîtiya Xwendevana û Komela Mîdya û çend partiya jî hazir in. Bi rastî grûpekî ji çalakvana ye, grûpekî gelekî Çalak in îro û ez gelek kêfxweş im ku îro me û dîtin û em bi hevdû re vî projektî li dar dixin. Projektên ku tên lidarxistin pêdiviyên miletê Kurd û hemî civaka Sûrî pê hene. Nexasim di vê qonaxa hestiyar ji guhertinên cîhanî. Berzan Hisên Girkêlegê, Ark.